Silav û rêz ji bo tevayî jinan yê ku di vê dema hesas de, dema giran ya ku em tê re derbas dibin, piştgirî ji me re kirin. Ser navê hemû hevalên xwe yê di nav Yekîneyê Parastina Jin de, ser navê jinên Rojava silavê me ji bo tevayî jinan. Bi rastî jî wextê me rû dest digire tekoşîna jin di hewa tedariya xwe dê nîşandan. Çunku cîhanekî îro bi zihniyeta zilamê desthilatdar tê meşandin, bi zihniyeta wî tê meşandin. Ji bo navêna jî tu dimezîne îro cîhan di nav agirekî de ye. Her kes jî nav vî agirî de dişewitê, ew bi xwe jî dişewitê. Ji bo wê jî ji her demê zêdetir pêwîstî tê dîtin ku jin xwe bigihîne asta mudaxelekî û cîhanekî nû dê avakirin. Cîhanekî ku tê de karibe rengê xwe bitî, cewhera wê tê de were îfadekirin. Ew jî aştî, aramî, azadî, wekhevî. Ji vê zêdetir jî pirsgirêkên ku îro têne jiyankirin pirsgirêkên ku tenê encamê tewazunatên siyasî ne, tenê encamê berjewendiyên desthilatdaran e. Ev jî dihêlê ku rewşa ku niha heye meşrûiyeta wê jî werê çêkirin. Ev çend sal e wek Yekîneyên Parastina Jin tekoşînek me li vir da meşandin. Di encamê vê tekoşînê de milyona însan hatin azadkirin. Di nav vana de bi Milyona jin jî hatine azadkirin û di di esasê wêna de jî ax hate rizgarkirin. Axa ku dagirkirina rêxistinekî weke DAIŞ'ê jêr çêbûbû. Koletîkî hatibû çêkirin, koletîkî ku DAIŞ zirva wêna de temsîl dike di herêmê de hatibû çêkirin. Tiştekî ku diyar dibe Cihekî ku tê de tekoşîna jin were kirin, li wê derê çavkaniya moralê çêdibe, çavkaniya hêzê çêdibe, çavkaniya wekheviyê çêdibe, çavkanîkî aramiyê çêdibe, çavkaniya hêvî û bawerîkî çêdibe. Ji bo wê eger ku em tevatî weke jin yekbûna xwe bidine çêkirin ser esasekî Rêxistinekî hevbeş wî wextî em karin cîhanekê bidin fetihkirin û bi rastî jî niha dem ew dem e. Eger em hemû bi hevdû re nav vê tekoşînê de bin, ser esasê yek rêgezê, ser esasê yek armancê mutleqa serkeftin wê me be. Ji bo navêna ez bi hêvî me ku tevayî jina mil bi mil karibin ser vî nehcî bimeşin û mutleqa avakirina cîhanekî nû wê ji bo me mizgînîk bê ji bo her kesî.